Kurdistana me diyarî ye ji Xwedayê erd û ezmanan. Kurdistana me diyarî ye ji Xwedayê erd û ezmanan. Kurdistana me him li ser rûyê va erdî ye him jî li ezmana ye. Ji ber ku em dibêjin bila padişahiya te were wek ku li ezmanan bila li ser rûyê erdê bê. Îcar erd heye em nikarin erdê înkar bikin û ezman jî heye em nikarin ezmanan jî înkar bikin. Îcar Kurdistana me diyarî ye ji Xwedayê erd û ezmanan e. Îcar Kurdistana me diyarî ye û Kurdistana me him li ser rûyê va erdî ye him jî li ezmana ye. Heger erd ne girîng bo, Ji bo çi Îsa Mesîh ji ezmanan hat ser rûyê erdê? Ji ber ku erd bi hewcedariyê aşitiyê ye. Îcar aşitiyê çêbikin ji bo Kurd û Kurdistanê û milkî Kurdan jî ji Kurdan re vegerînin de ku aşitî li ser rûyê erdê çêbibe. Îcar Kurdistana me him li ser rûyê va erdê ye him jî li ezmanê ye. Ê din jî. Em mizgîniyê li ser rûyê va erdî belov dikin. Em mizgîniyê ne li ezmanan belov dikin. Em alîkariya mirovan li ser rûyê va erdî dikin. Em ne li ezmanan dikin. Îcar erd heye, em nikarin înkar bikin. Îcar Kurdistana me diyarî ye ji Xwedayê ezmanan.